Esselamu aleykum ve rahmetullahi berekat. Ev der hecirka gundê Xelîla ya. Ev der bi xwe jî gundê Xelîla ya. Ev der jî çala wê ya. Û seydayê mala Abdullah Kurdî ya û seydayê mala Îdrîsa. Belê, gelê xwişk û birayên hêja, her wekî ku hûn dibînin 25 heyva tebaxê ji sala 2021 roja çarşemê li gundê Xelîla ev çala ha çala Hicirkê ye. Hicirka ku seydayê mala Abdullah Dersa Quranê ji zarokê gundê Xelîla re gotibû û hê kal û pîrê me yê ku ser sedsalî re ne a sax in ku li ba Sêdayê Mala Abdullah dersa Quranê xwendine di vê hicirka ku beriya niha we dîtî de. Ev jî çala wê bû ji nêzîka 50 sal berê ku Sêdayê Mala Abdullah wefat kiriye hê ji hingî ve nehatibû paqijkirin. Tije bûbû nîvî ji kevira ji heriyê. Xwedê Teala xêra sersebeba mezin bike û yê ku te'b û pê de dîtin. Seydayê Îdrîs bû sersebeb û gelek gundiyên me jî Xwedê Teala xêra we qebûl bike alîkarî kirin, me paqij kir. Înşallah em ê ser devê wê jî bi batonê em ê bigirin û em ê tije av bikin ku bi selametî bê înşallah însan jê feyde bîne. Belê devê vê çalê devê vê çalê vekirî bû ji zaroka re zaf tehlûke jî bû. Carna zarok dihatine vê de dersa Quranê dixwendin em di tirsê de bûn me digot zarok in Xwedê neke bikevnê de. Înşallah Xwedê Teala me muhafaza bike ji bela û musîbeta em ê ser devê wê jî em ê bigirin. Belê gelê temaşevana û Ezîz ê Hacî Beşîrê Delalê Xwedê Teala jê razî bê wî jî îro hat alî me kir û gelek hevalê me yê dinê jî alî me kir û Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Û ka were nava wê jî şanî me bike bê çiqa kûr e maşallah. Yanî ev çaleke dîrokî ye. Ev çaleke dîrokî ye maşallah. Hûn ê bînin ev dawiya wê ye. Ev dawiya wê ye me hê jî paqij bikin. Zaf ferah e maşallah. Gelê temaşevan e. Gelê xwişk û birayên hêja. Xuya dikî. Belê rastî wadê ku me çi av û melûma wadê me got em ê ava wê der bixin û em ê paqij bikin me got qey kunçakeke çavike biçûçka di rojekê di roje de em ê çê bikin me piştî avayê vala kir me dênê xwedayê de maşallah çaveke qerrase derket bi rastî min zêna sê metre belkî sê metre û nîv çar metre heya yanî bilingan hov ketî lû derdiket. Îca beriya paqijkirinê beriya paqijkirinê îca me got em paqij bikin yanî belkî me paqij nekiriban piştî ku 50 60 sala piriya ku lewitî û devê wê jî zehf mezin bû çiqa û sel û û ba û baran û hatibû me berê wê halê wê tozê wê baranê hemî ketibû wê da. Îca Xwedê ji Seydayê Menalê Kurdî razî be heqîqeten ewîna xîret da me û em teşwîq kirin ku evêna jî xêreke carî ye. Heqîqeten xêreke carî ye ku eger kirse em mehekê gerek kirse em du meha jî pê ve bimênin lê gerek em paqij bikin. Îca bi vî awayî teşwîqa me kir û me jî me jî Xwedayê de û camêrê mîna hazir jî alîkarî kirin Xweda ji me teva qebûl bike înşallah. Bi izna îlahî di ser devê me qepat bikin û em çije av bikin înşallah. Malûm e berê me dersa zaroka digot îhtiyacî hebû bi avê gih me vedixwar gih em diçûne taharetê bi vî awayî em diçûne va malê cîrana heta misînek av bîdonek av didane me. Îcê bi izna Xweda ku çije bibe bi izna Xweda arda îhtiyaciya kesî ji jê bi avê namênê em ê ji xwe li cere îhtiyaciya xwe pê derbas bikin û biguherîn. Careke dî jî Xweda Ezze we Celle xêra me û camê re teva qebûl bike û bike xêreke carî înşallah teala. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.